Skêca me ya dorê de navê nîqaşa nû û kevin e. Ji ber ku her tim di nav nifşê nû û kevin de pevçûnek heye me jî xwest em wê mijarê bigirine dest. Belê, hela em binêrin me çawa girtiye dest vê mijara hanê, hûn û nîqaşa nû û kevin. Fermo. Hilme! Hilme! Hecî! Hilme! Hecî! Xwedê em dereng man aha wext e. Hilme! Hecî! Hilme! Hecî! Hindik baya bigihê malê. Hilme! Çiqa Hecî! Te gelekî bêriya neviyê xwe kiriye ne? Ay pir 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 Xwedê dizane. Hineka bise bise li te birênim. Ya ji bo Xwedê ma ev 50 sal e em bi hev re dedbûkaniya xwe de hevka xwe nexemna bi hirme. Ma hew dibê bêne ser ya Rabbî. Hey ji bo neviyê xwe. Hirme! Hecî! Ez ji bo Xwedê dizane ez di gava dimeşim û bi hêna min diçikê. Ay dema ez ji dimeşim qirça qirça hêstiyê min. Xweş tê guhê min dengê min xweş. Êvarê dengê te jî tê min. Hilme. Hecî. Xwezî ji xêra Xwedê re dizanê em her du jî wilo ciwan bana li ser teng û benga xwe bana fîrê name bana. Tiştê wisa neke re. Tê bîra te ew rojê. Hecî ji bo Xwedê destê xwe êdî tiştekê nede. Ev çi ne te anîne? Way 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 were mewîja noka. Were kulîça basîqê. Ma ji bo Xwedê ev 50 sal e te ji min re ev sifreke hal û hazir nekiriye. Ey şekira te şekir şekir. Oy. Haydi rûnê cihê xwe rûnê rûnê. Destê xwe tiştek nede heta tê. Oy çima na? Merheba ji we re mirovê kevnar û nava dilê wa pak. Wey, wey, wey neviyê me hatiye. Yanî? Hecî ew kê ye? Heme, te, te nas nekir neviyê te qemçik reş. Ka? Kanê, kanê ev e, ev, ev. Kuro qemçik reş e. Têna min sebeb kurê sega hat çi qeyde sibûye. Were, were. Xwedê, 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 Xwedê. Min çiqa bêriya we û bêriya gund kiriye. Xerê me ji pir bêriya tê kiriye. Destê min bigire. Ay Hecî, tu çi dikî? Ketim. Ey kurê min ka wer, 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 wer em birin. Ev der baş e baş e. Ey di baş e. Ê baş e kurê min tu bi xêr hatî. Ya ser xêrê mekteb jî xilas. Xwedê xwedê mekteba jî xilas kir hat. Ê karê tu hebûyî doktor ne? Na min dev ji doktoriyê berda. Ji ber ku ez nava dilê mirova meraq nakim. Bêhtir ez mijiyê wan meraq dikim. Bê ka çawa difikirin, çawa tevdigerin. Bêhtir vana meraq dikim loma min dev ji doktoriyê berda min dest bi felsefeyê kir. Hecî. Hurmet, kuro lew ev felsefe çi ye bi kêrî wa difiroşin. Na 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 derdor û cîran û wan bi xwe zanin tu dixtorî xilas biçû. Erê bi xwedê xilas Tamam tamam kalo bêna xwe firak ke ez dixtor im. Aferin kurê min her bijî ji te re. Ê ka îja hûn çawa ne hûn çilo ne têkiliya we û jiyanê jiyana we û gund Yanî çawa derbas dibe rojê we? Hûn şevaqa bi dengê dîka şiyar dibin ne wisa? Ez meraq dikim kîjan motîve şîne we ji nava nivîna radike? Erê kurê min tu hal û wextê me dibînî. Ez û dapîra te em li ber mirina xwe ne. Ka me kengî bimirin? Çi derdek nemaye ku li me peyda nebûye. Kolesterol, Şekir, tansiyonê biçûk, tansiyonê mezin, yağ, şekir, zeytûn, rêçe, panîr, hêkir. Qey tu birçî ye? Asklepios şifa xêrê bişîne. Amîn amîn. Kî? Asklepios, Asklepios. Xwedayê şifayê ye. Tobe tobe ya Rebî kuro Xwedayeke ew jî ji dorê ya. Serem tevgeh neke bêre. Yabo ne wisa ne wisa. Yanî 2500 sal berê mirovên Yewnana kevnar ji pir Xwedaya bawer dikirin. Wek mînak Xwedayê avê, yê hêzê, yê hewayê, ev jî Xwedayê şifayê ye. Wisa bifikirin. Ka tu dibînî Emer, Emer, em zaroka xwe dişiyêne meyteba, tu dibînî ka Xwedê zane çi fêrî wan dikin. Vêga bûne çi? He? Ez xwe wek ateîst dihesibînim. Hûn dikarin wek beşekî dixtoriyê bifikirin. Wey mala Xwedê Ê baş e baş e Xwedê Teala şifa bide me hemûyan. Kurê me madem tu bûyî doktor Hecî ka cê bide. Ê a a ew kurê me ew pişta me req bûye ka were muayene bike ka. Ez ne doktor im. Ya kurê me ew kolesterola min ketiye vir de kal kolesterola min jî were bê zêde. Ya me heneka kir ez ne doktor im min felsefe xwend. Ez bûm feylezof. Feylezof? Yanî û tu dikarî wek alimekî bifikirî. Wekî ker kurê kerê. Feylezof ha em em hemî jî em feylezof in. Hecî! Dibêje ez bûme alim. Alim? Erê erê. Wey şekir ji Xwedê re. Baş e kurê min ka şêxê we kê ne, çi ne? Belkî ez em van şêxan nas dikin. Ne gelê yê derdorê hene yê gunda hene. Ê ka kê ne? Spinoza re bibêje şêx. Her wiha Descartes re jî. Mamostê min Sokrates bû, ew bûn, Farabî bû, Cicero bû. Cicero? Û xeynî wî Plato, Heidegger, vana bûn. Ê bi Xwedê ez wan şêxan nas Hecî tu nas dikî? Xwedê wa şêxa hema wê di hişê min de Heidegger tenê ez nas dikim wekî dê ez wayî nas nakim. A tu dem dem jî şêx mêxa berde. Kurê min ka were vir. Ka were were were. Were vir. Ev der baş e. Kurê me ka were. Kurê min were me bêriya te kiriye. Xwe nazdar neke ka hêj min ji te re çi amade Tu çima wilo xwe li hevdû ba didê qey pişta te têşe ka ez firkê dim kurê min. Ez baş im ya ez baş im. Kurê min ka ji te re dîsa bişkênim kurê min. Bise. Min ji te re çê kir. Xwe afiyet be kurê min. Hecî tu dibînî kurê me bûye zilam Hecî. Çiqa me bêriya te kir bû kurê min. Hema avê jî vê jî kurê min avê jî hema vê jî. Kurê me êdî tu mezin bûyî bûyê zilam dema hin tişta hatiye hin tişt wextê xwe de xweş e. Ê kurê min ka bibêje te qe Heval ji xwe re nedîtin mektebê ji bo zewacê. Çawa nedîtine? Ez dizanim hûn behsa çi dikin. Lê ji bo zewacê min tu kes nedî ji xwe re. Ji ber ku helbet hevalê min ê keçik hebûn. Lê min bi çava zewacê li wan nedinêrî. Ji ber ku em hevalê hev bûn û weka hev bûn. Wisa, ê baş e kurê min madem te nedîtiye, me yeke taze ji te re dîtiye keça gulê heye mala Silêmano. Ew jî tixtor e, em ê hen wê ji te re bixwazin siba. Tê bîne. Ma qey torbê şekir e tê ji min re bîne. Wisa nabe. Divê beriya her tiştî mirov ji hev hez bike. Hevdu nas bike. Li hev bike. Piştî demekî tu dikarî di heman malê de jî bijî. Ger bixwazin dûre karin bizewicin helbet. Ha kurê me, çiftçika bavê te ye na? Yanî her hevke bi keçê xelkê re salekî du meha sê meha bigere heke bû bû nebû ji xwe deranekê. He? Hecî, ji bo Xwedê Dema em zewicîn me hew min û te me hew nas dikir. Tobe li ber Xwedê, çavê min birije ber piyê min ku rojekê jî min tî dîtibê. Ji xwe roja dawetê ez li leşkeriyê bûm. Lê? Ew 50 sal me daweta xwe çêkiriye. Qey rojekê şerê me çêbûye. Wê heram be yek rojî jî. Ey kurê min wisa nebêje qismet e tiştek wisa nabe. Hey eger tu nexwazî jî Ez ji te re bêjim keçikek pir bedew ha. Kê diçe nexweşxanê dibêje keça gulê û keça gulê, keça gulê û ha keça gulê. Erê Xwedê, ê te jî bûye alim, bila jina te jî bibe doxtor, bila zewaca we çêbîte. Ê me jî got ê kurê me wan roja bê Me xeber şand mala wan, wan jî got werin em nîşana xwe çêkin. Sibe de sibe em biçin nîşana. Çilo? Wilo? Ama wilo? Ya we ji min nepirsî hûn dibêjin em ê herin wî bixwazin. Erê. Ya ser navê Arîstoteles ev çi tiştekî berbad û feodal e ya. Ax Hilme. Hecî, misade bike. Kurê kerê! Ez diçim gundê çend keçikê xweşik hebin ez bi te peyda dikim ez dibêjime bila kurê me bizewice bila malayê xweş be bila şahî be îcar çi dibêje? Belkî çi didin Bihêle bihêle. Ez bi we re îdare nakim ya. Hûn dixwazin min bikujin qey he? Erê em dixwazin te bikujin. Erê ez ê te bikujim. Erê yadê yabo, dêmek di dîrokê de hertim qedera fîlozofa wisa ye he. Çawa Sokrates jehr danê kuştin, çawa Galîleo xistin hefsê. Hûn jî dixwazin min bikujin he? Hûn ê min bikujin qey? Jêkin, bikujin. Ez we rexne dikim. Rexne. Tu rêx dikî. Kurê min ma tu cêlekî. Irme! Ev rojên berê tên bîra me de. Erê, erê kilasekî qetayê pîrekirî li da pîra te bû. Di piyê min de sol tune bû. Ew jî qetek sola reş ya lastîkî di piyê min de bû. Aniha nevî xwe gavurê re di guhê wî de guha û di stûyê wî de weke gergûnkê golika atqî û di destê wî de borî. Meriv dibêje qey axa ji lotikxane filitiye. Lotikxane? Ya lotikxane cê însanê bê armanc û bê îrade ye. Lê heftê rojekî, roja xwe yê ofê de tu dikarî biçî bi hevalê xwe re dîskoyê. Di wir de hinekî ji xwe re wisa reqsê bikî. Ji ber ku reqs hin cara mirov ji teşqela dinyayê dûr dixin. Di wan demana de helbet mirov kare alqolê jî vexwe, şerabê, araqê. Ev tiştana mirov aram dikin ji bo mirov helbesta bixwîne. Aferim kurê min, aferim. Carê wile her Dem tiştê wile xweş baş. Ez kim kim Hecî, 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 Hecî te naviyê me kuşt. Hecî, Bista, bista xweş dialî. Hecî, Hecî ka bisekire ji bayê Xwedê bisekire. Ka here cihê xwe ne. Here cihê xwe. Ji bayê Xwedê ka bisekire. Ka bisekire. Aram, aram. Bêhna fire, bêhna fire, bêhna fire. Heme, heme. Hecî. Were, were. Xwedê zane me gel me mektebê her roj pişîka şerjê dikin xwîna wa me dixwin. Ya em ne satanîst in, em pisîka şerjê nakin. Ma tu tiştê wisa nakî? Na. Ey baş e, baş e Hecî. Baş e, baş e ez qurbana wê ser Xwedê. Ey kurê min tiştê wisa neke. Ew kurê Mehsûmê Hecî erê bi Xwedê. Kurê me ew ew jî eynî wekî te çûbû mektebê haşa ji Xwedê. Xwedê te ji me re gunehan nenivîse ya Rabbî. Dibêje Xwedê nîne. Tobe tobe ya Rabbî. Ya heye an jî nîne ev tiştekî nîqaşê ye. Hey kurê kere bala xwe ji veke. Hilê hilê. Hecî Hecî nabe. Nabe, rabe, rabe em vê bibin cem ewkê. Şêx Xelîl. Bila nivîştekî jê re çêke bila tifekê emyayê de belkî bête ser hemdê xwe. Ê baş e. Em ê siba vê bibine ser Şêx Xelîl bila nivîştekî jê re çêke. Ya ya dê ya bo min felsefe xwend. Dibe ez ser tişta hinekî bifikirim. Mamostê min î Descartes ji min re digot, Heger tu bifikirî tu heyî, heke tu nefikirî tu tune yî. Ey kurê kerê ba ez nafikirim ez heme. Kurê min kes ji te re negotiye nefikire, bifikire, bifikire. Lê tiştê baş bifikire. Axîreta xwe bifikire, zewaca xwe bifikire, nivêja xwe bifikire. Ne wisa Qur'ana xwe bifikire kurê min. Ya hûn çima min fêm nakin yaw he? Hûn çima min fêm nakin? Kurê min em we fam dikin em ça hecî em fa hecî. Aa erme. Hecî. Ma em fam nakin. Hecî ew qey birçî ez biçim xwarinekî çêkem bîm. Kurê min min vê sibê elokekî ser jê kiribû ez danim ser agir bîm. Baş e. Na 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 na. Ez vejeteryan im ez goşt naxwim. Tu tu terjan î? Yaw ne te terjan. Vejeteryan yanî ez goşt bi temamî naxwim. Kuro qemçik reş û bavê te her roj goşt te xwar, êca tu dibêje ez goşt naxwim. Hime, belkî elokê nexwe hime, here jê re mirîşkekî bê. Ey baş e. Yaw ez goşt naxwim. Ê ma mirîşk goşt e. Lê çi ye? E mirîşk e. Yaw çi ji min re ji min û bavê min. Bavê min mirovek cuda ye ez mirovek cuda me. Ez piştgiriya qetlîama heywana nakim. Kuro lawa di ku de bêre qetlîama? Em her sal ji xwe re sêçar paşa şer jê dikin, xêr û xêrata dikin û yê mayî em têxine qelê û em teliya xwe li nav xwîna wan din li eniya xwe dixin. Ev qetlîam e. Ya bo tu çiqa îrenç î ya wehşet. Ya Rabbî kuro hey mal mîras ku de be ku de be wehşet e hirme. Hecî. Kuro law wellehî ez werim ez ê wê kopanê xwe nîne. Ez ê li pişta te bidim û bikim ku qara qara te bi ser wê qemehelê bikevê. Yabo ez li dijî şîdetê me. Tê jî bivînî wê rojekî eşq bi ser keve. Bike were. Dema ku piçûkatiya xwe de nîne helbet. Dê ziyan dikirin û min car di pişta wî de min dişikandin. Ax ax helbet. Hecî bêhna min çû. Hecî ev nevîne wisa bû hecî. Hecî. Gura here. Gura here gazî doktorekî ketiye pîrka te mir bi zû. Aram be yadê aram be. Ji ber ku mirin jî rastiyeke jiyanê ye. Çawa mirov ji dayik dibe dijî piştî demekê divê mirov bimire. Ji ber ku têkiliya wan bi hev re girêdayî ne hûn dizanin. Netirse tê qasek şûnde tê here axê tê bibî ax. Piştre em ê av li te bikin wê kulîlkek şîn bê. Wê mozek were bi ser tev deyne. Belkî ew moza kalkê min be. Dûre wê kalkê me here konika xwe. Wê wir tije hunguv bike wê mirov wan hunguvana têkin îskanekî û em ê bi kevçiya bixwin. Netirse tê di nava dilê me de bijî. Kurayî ker kure kere bazara dixtorî ke bala felsefê ji min re dikê. Helme! Hecî! Helme! Hecî! Rebe ser xwe qurbana çavê te rebe ser xwe ez te hinek gwîza bêjim bişkênim. Ev bêjê ev xanê çê bike qurbana çavê. Em ze şerî gwîza bişkênim. Axa dewera zarowa xwe yeke û di van rojê halo derse xwedî dernek kevin. Elme. Bize bêxwe nava bazîqê de bixwe. Elme. Avê jî bixwe.